Hêja em ê dest bi bernama xwe yê nûroj bikin carek din mijarê xwe berdewam bikin ji xwe zêdetir ev qa tevliheviyê ku heyî di nava herêmên rêveberiya xweser de gelo sedemên wê çi ne? Her wekî din gelo di encama van êrîşên herî dawî de wê çi hebin? Êrîşê ku herî dawî bênavber car caran li her ciyan çê dibe. Em ê zêdetir li ser van mijara nas bikin. Herî zêde jî em ê behsa muxrecat yan jî encamname yan jî pîlanên ku ji esîtana derdikevin ê bin masê esîtana 16 beriya anha ku hat lidarxistin. Ji xwe her esîtanakî ku li dar dikeve li ser masê û li bin masê pîlanên dewletên qaşo garantor hene. Ji bo ku em jî zêdetir van mijara nas bikin Di bernama me de bi me re mêvan Birêz Ebdilkerîm Hac Qasim ew jî berpirsê rêxistina Amûdê ya Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd li Sûriyê bi navê El Wehdê. Birêz Ebdilkerîm roj baş. Roj baş, spas ji te re, spas ji karmendên Norkêş re, ji temaşevanê wan ê hêja re rêz û hurmet. Belê. Birêz Ebdilkerîm herî dawî Yanî ji xwe bênavber êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam. Lê herî dawî bênavber em dibînin yanî ev êrîş zêde dibin. Di encama wê de jî zirarên canî madî çêdibin. Yanî gelo ev em bêjin êrîşên herî dawî ji bo çi ewqasî dijwartir bûn? Gelo çi pîlan hene piştî esîtana em bêjin di meha hefta di ku hat lidarxistin esîtana dawî a 16 ku hat lidarxistin gelo di bin masê de çi heye em vê ji guhdara re bêjin yanî em eşkere bikin ji guhdarê xwe re. Bi rastî krîza Sûrî tu bişopîne salê ewil û didwa tê binare dewletên navsereke dewletên îqlîmî destê miletê Sûrî girtin bi şiklekî xurt û ji ber wilo jî te dinere ew Ew şoreş tu wî navî lê bike ew şoreşa wan destpêkê gelkî xurt bû û gelkî mezin bû rejîm gelkî qels bû di wê fetrê de hêdî hêdî mesalihên dewletên nav netewî û ê îqlîmî dest pê kirin bazarat çêbûn di bin tawlê de ji ji 2013 de dikare bişopîne meselê Qûta û Dûma û Heresta û çilo tîfaq bi nîzam ro çêbû vê talê bû eşkere li ser hesabê Efrînê bazarê ewil Çi estana rûniştinek nîzam, rûniştinek Îraniya û Tirka û Rûsa çêdibe te dinare li ser hesabê miletê Sûriye. Te xweşik bişopîne te dinare ji 2016 de dibelişe ew bazaratana çi bin masê ê ser tawlî alem giş dibihîzin. Te em miletê Sûrî re ne, em Sûriya muwehede re ne, em didî fesalî îrhabî ne, bê guwan fesaela bisemîne. Ana Tê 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 bê bazara ewilî a herî giring tê binere Efrînê meselen cara ewil em giş zanin Cêşil Îslamî giya bo hudûdê seha Umewiyîn bazarên çêbûn di navêna Tirka de û nîzam de û Rûsa de wê çaxê Rûs derbasê ser sehê bûn bi qewet ew firotina ewilî çêbû ji miletê Sûrî re cara yekemîn bû miqabilê Efrînê bû. Ew jî wê çaxê Xûta miqabilê Efrînê bû. Aha Xûta bû, Heresta bû wê çaxê ew basê kesk derketin ew modela şoreşa Sûrî ew basana ew ê min raya min ew basê bazarê ne. Yani bazar dibe li ser miletkî ya ama tê bê kuştin ya ama tê ji vir derkeve welatînê tê anîn dewsa wî. Bi cih dikin erê. Li Sûrî giştikî texîra demografî çêdibe bes ne wek agil cem me mantiqa me çêdibe. Gayeta Tirkî giştikî jê rêveberiya xweser e. Çi meşrûkî kurdî hebe bê vemirandin, bê temisandin. Bi mukewînatê xwe giştê de bin em gizan rêveberiya xwe ser mukewînê esasî ê herî jêr şixulî û ji rêveberiyê şixulî û rêveberî bi vî rengê hanî bi avakirin mukewînê kurdî bû. Heta nahiyê leşkerî jî yekitîn ê Wehdat Hîmayetî Şe'b yekitiyê parastina gel bûn. Ji destpêka wê ji wir de bû. Vê talî hêdî hêdî Tirkî jî û Îran jî û nîzam jî Kurd mişkîlak menî herî sereke heye gi çi nakokiyê di navbêna van dewleta de heben sîwa en Tirkî be Îran be Iraq be Sûrî be li ser meselê Kurdî yek deng in. Erê. Dema dibe masa yani dema ku dosye ma li ser masa wan Kurd be her tim ji ber çi Kurd 40 milyon Kurd belawela nav her çar dewleta de Di nav her çar dewleta cî Kurd xwedî maf in, xwedî heq in. Li gor qanûna duwelî, li gor urf û adatê ê mujtemeyê dinyê giştikî Kurd xwedî maf in. Di nere her dewletek ji alî xwe de. Mişkîla xwenî Kurdî dûrtir dixe. Mişkîla Kurdî çareser nabe ilel her çar perça bi hevdû re çareser bibe. Rasta yek bi yek çê dibe. Fetidnare çer û niştin nahabe wê li ser hesabê Kurda be. Ez tena dawî wek miştar got tîfaqek wan hebû Sûriya muwehede em jî dibên Sûriya muwehede. Erê ev ya tiştê li ser masê. Ez nemûnak bi çûçik werînim. Cişa Wetanî a bi navê leşkerê bi navê Cişa Azadî a Wetanî. Ciş Wetanî a mewcûd. Yek navê Sûrî li wan tune. Te dinar her navkî dînî ye, navkî Sultan Murad e, navkî Sultan Başa ye. Hemî dewleta Türk dînin bîra mirov. Kurd, Kurd, Kurd leşkerên Kurdan navê wan Quwat Sûriye Demokratî ye. Ji derva Sûrî derneketine. Bala xwe bidê vê muadela basît. Tu bê li ser nava binare tu dinare tu dikarî tefkîra her yekê. Em wek Sûrî em em xwe beşekî Sûrî Kurd dihesibînin. Çi quwatê Sûriye Demokratî bin, Qesedî bin, çi partiyê mewcûd em dibêjin hela me li Şamê ye em beşekî Kurdê Sûrî ne, em mukewinek ji vî mukewînî ne, em dixwazin Sûriyek azad ava bibe, Sûriyek demokratî ilmanî ava bibe. Em ji wek Kurd cê me tê de hebe. Tevûlo jî tevûlo jî te dinare tim berê wan li me. Berê wan li me ye ev ev bil esas şerê esasî êk berê xwe pê din me şerê Tirka ye. Tirk hemû bazara dike ji bo ev rêveberiya xwe ser a miqabilî hudûdê wê helweş. Ji ji 2016 belişî esîtana 16 dîsa ser tawlê şikleke bin tawlê şikleke. Erê em dixwazin nas bikin gelo yanî ew ew bin masê gelo çi heye û li ser hesabê gelê Kurd bi çi awayî wê bê tatbîq kirin. Wilo tê xuyanî kirin û mere wilo dişopîne zelal mere hebkî şîrove bike ji hev du hebkî zelal bike tê xuyanî kirin ji salhê nîzam re ye salhê Tirka re ye. Yanî Tirk ji nîzam re dişixule ne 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 ji welatiyên Sûriya re dişixule. Nîzamê Sûrî bimîne nemîne nema mişkîla Tirkiye. Tirkî mişkîla wê nî esasî Çawa rêvebiriyê çawa rêve hilweşîne çawa muesesak eskerî bi navê Qesedê gi Kurd îdara wê dikin nemîne li kêleka wê ev ji tirgar muhim e. Miletê Sûrî şebê Sûrî bi çi rengî bieyşe bê kuştin bi çi hawî jiyana xwe derbas ke nema muhim e ji tirkar re. Yani ana tîja tu binare Ev teshîda ana ji bo hebek belbele di nav welatiya diçêke. Te dinare beliş Êrişên herî dawî. Êrişên herî dawî bi rastî metirsînekê li ba welatiya dixliqîne. Metirsînek dijî li ba welatiya çilo nû ka ev dewletê navsereke, ka ev rêxistinên sivîl, ka ev ê xwe dibînin ji bo mafê mirovê însan dişixulin. Ka ev munezematê hiqûqî ê cîhanî tevayî. Ka çima kes nabêje eno ev ev dewletek êrişî dewletek dik dike. Kurd musalim in, yek teleqe berê xwe nedane hidûdê Tirka. Teyib çima tu navê irhabiyal me dike? Yani tesnîfa wan jî li Esîtana ji irhabiya re negotine kî ne. Ana nîzam û roz jî li Idlib dixin. Bele. Welatî dîsa darî bê datînin û li vir jî welatî datînin. Di Idlib de jî ji xwe nakokî pir zêde ne, qaşonî ew jî herema Menatiq xefd û tes'îd di wir de yanî qaşo dihat bikaranîn lê tiştek ji wê jî tune. Em bêjin yanî niha ev ev em bêjin tes'îda herî dawî a ku dewleta Tirk a dagirker li ser Zirgan û Tiltemrê gelekî mesela em bêjin giran dike. Yanî hetanî 2023 ew hevpeymana a ku emîze kiribûn gerek bi dawî bibe. Yanî em di bala xwe xînin ku hetanî 2023 xeterî heye. Gelek ji welatiyan jî dibêjin meselen êdî va Amerîka li vir e em natirsin. Ev hetan çiqas radeyê mirov xwe bi vê gotinê girê bide xwe ji xwe re piştekê çê bike parastinekê bide avakirin yanî çi qeysî di cihê xwe de ye ev gotin birêz Ana wek rêveberiya xwe ser karê xwe berdewam dike nahiyê diplomasî siyasî. Bi rastî te bi kîjan dewletê rûnê ê navsereke ji her pênc dewletê navsereke cîhanê de û ê Derbasbûna wan welatê Sûrî bi şiklekî mubaşere fêda wê heye. Rêveberî nasekine bes Tirk Tirk dixwaze rêveberiyê dorpêç bike nehêle menfezek jêr bimîne. Bi rastî ana îtîfaqek hebû ala esas di navbêna nîzam û Tirkî û Rûsya de û di navbêna rêveberiya xweser de eno menatiqê xeft û tes'îd li cem me çêbibe û ev meşakilana çareser bibin hêdî hêdî. Yek jê meselê dûrketina Qesadê 35 kîlometre dûrî hudûd meselê ino ino. Meselê çekê giran çekê giran çekê giran li vê de nemînin hinek tiştin wanî dijî hebûn. Dibe veya xefk bijî yanî tu bawerî kesin hene kesin hene bêtir yani ew dibêjin Kurdê Tirkî ne ewana jî cê wan dûr bikeve ji vê de li gor Tirkî dibîne. Êm em dibînin Kurd yek in yani Kurd her çar parça yek in her yek xebata wî bi şiklekî ye. Rast e em jî alîkariya Kurdê Tirkî dikin di nîdala wî de û me alîkariya Kurdê Iraqî jî kir û em alîkariya Kurdê Îranî jî dikin. Ne bî mane Kurdê Tirkî tên ji ji dêvla Kurdê Sûrî axa xwe diparêzin ya em çûne em axa Kurdê Tirkî diparêzin. Wana ev muadele jî li gor kêfa xwe şîrove dikin. Bi rastî nedengbûna Rûsya cê cê mixabinê cê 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 yanî dewleta ku li sereke Taybet garantoriya xwe jî nîşan dabû yanî wek dewletek da min gerek li gorî tevgerî. Yanî bi tîfaqa Rûsî va em giş zanin nuqatê nîzam hatine ji Dirbêsî di Belişe heya Dêrikê te ev nuqatê nîzam ji anîn ala esas ev mişkîle bi Tirkiyê re çareser bû. Tev wilo jî em bala xwe dênê dewleta Tirkiyê ew êrîşê xwe li ser Kurda vê piştî estana xurtir dike. Mana tu û kêk nemûbaşer ji Rûsar heye û ji nîzam re heye. Em giş zanin Efrînê beyanê dawî berî berî Efrîn dagirker bive beyanek derket bi navê hinek partiyan ji nîzamê Sûrî got were derbas be em îdarek medenî ava bikin. Zenfirotinek di meselê de hebû. Yani çawa welatî bê bixwaze eno ez dixwazim Şam îdara me bike. Şam. Erê rewşa niha hûn çawa dixwînin li gorî ku te behs kir? Ez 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 dibêjim yani ev derfeta ji Kurda re hatiye wek rêveberiyek xweser ava gerek diyaloga Kurdî Kurdî here serî. Em di zerfekî de ne ya hebûne ya tinebûna me ye. Bi rastî her sed salan wilo derfetek ji Kurdê Sûriyê re nayê bi vî şiklê hanê. Yani em gijne rêveberîk bi muesesatê xwe bi heykeliya xwe hatiye avakirin cahiz bûye. Îro filan li ser muesesê ye. Wek mesela Komara Mehabad gava 11 meha Yani em naxwazin min e bala xwe bidê ev çend salê Cemhuriya Mehabad. Hîn ew derfet ji Kurdê Îranê re nehatiye. Ê me jî wek Kurdê Sûrî derfetek ji me re hatiye. Em bi hêvî ne partiyê me li gor wê wê derfetê bin. Wê diyaloga xwe bin serî hinek kêm hinek zêde ji bo dewletê alemê bi cê îhtîramê li me binarin. Gava em Kurd ne li ser hevdû bin em çi ji alemê dixwazin. Em wek partiyê Kurdî em giş 4 milyon Kurd di Sûrî de ne 4 milyon nîv kêm zêde ehsaî li ba me tune. Bes em em nikaribin xwe bi ser hevdû din bi helwestekê em herin bi Amerîkana rûnên bi helwestekê em herin bi Rûsa rûnên bi helwestekê em herin li Anqara bi Tirkî rûnên û ev ev em in em Kurdê Sûrî ev in ev daxwazê me ne ev rêveberiya me ye ev silûkî me ye heta em bi Tirkî rûnên em sibê herin mo behsa Şamê bikin ji bo destûrê ne bi rastî em Kurd ne cahiz in ev cê mixabiniyê li ba alemê û li ba li ba welatiya teva û partiyê Kurdî li bendî çi ne Heya em birevin giştik wê neh ji xwe re herin li deral hevdu rûnên yan. Ev yek jî dibe yanî xalek zeîfatiyê ji bo Kurd ku hîn zêdetir destwerdanê dewleta Tirk çêbibin. Yanî herî zêde ev ev ambargoyê ku li ser herêmên me jî di encama nelihevkirina partiyên Kurdî de ye. Mixabin yanî tenê partiyên Kurdî li hev nakin, gel bi xwe yek wekî te destpêkê dibehs kir. Gel ne tenê yeke piştgirt e jî. Piştgirt e jî. Gel piştgirt e. Gel dibêje bera ez ji malê xwe dernekevim û ez piştgirê çi hikûmetî Kurdî ava bibe, çi rêveberî xweser ava bibe, çi muesesa Kurdî ava bibe ez piştgirt im jer. Ez pişta wê digirim. Ema ana me bêjin partîk bi tenê here meselen bi dewlet gerûne. Ema partîk tenê here rasta wê qala mafê Kurda bike. Çi partiya here, çi kesa kesayetîkî ê ê ê meselê mirova be, ê rêxistinên sivîl be. Bi çi dewletê rûnê we qala mafê Kurda bes wexta Kurd bi hevdû re bi yek helwest mere datîne ser tawlê ev ev daxwazên Kurdê Sûrî ye. Em rêveberiya xwe xweser dixwazin biparêzin, em dixwazin yekitiyên parastina gel ji mer hebin heya ev merhela Sûrî dawî Sûriye çareser bû û ew dibe hedîskî de em jî pê re ne. Em ne bi Ji xwe yanî nenavendî erê ji xwe nenavendiyê yanî projeya rêveberiya xweser nenavendiyê doz dike ji xwe naxwaze înfîsal bibe wekî te got kengê pirsgirêk çareser bû êdî her yek digihêje mafê xwe. Mane dizane mane tim ez dibêjim berjewendiyê van dewleta. Ew dihedidîne. Ana ez ê ji te re bêjim em li vir bi kurdî erebî dixwînin. Me ti lûxetek ji derva Sûrî naniye. Em ne wek derên dê wek Idlibî wek Efrînê em bi tirkî dixwînin. Navê muessesat me elemat ti hundirê dewletkî de ti elema dewletek didatîne te ne înfîsalî ye. Ez di hundirê dewleta xwe de me ez bi zimanê kurdî erebî dixwînim. Ez dibêjim destûrê Sûrî ê ê nih ez beşek jê me. Ez bi Sûrî dewletek elmanî re me, federalî re me, lamerkezî re me, medenî re me ez dibim înfîsalî. Ev muadela hanê me fêm nekir xweşik. Ya em partiyê me û rêveberiya xweser alem qanî nekirine bê em çi dixwazin. Li ser erdê meydaniyên me alem qanî nekiriye xuyay heya ana bê em çi dixwazin. Çilo fesailên li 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 serê kaniyê be, li girê spî be, li Efrînê be, li Idlib xwe be ana teamulê bi lêra Tirkî dike. Yek elema Tirkî datîne û lêra Tirkî û her navek ji xwe aniye ji Sultanê Osmanî belişye ê ewil heya dawî. Çilo ê me ez bi hemû tiştê xwe, bi hemû rengê xwe, bi hemû lewnê xwe ez wek Sûriya xwe mame çilo zinfîsalî me. Mane evaya jî me alem nedane, me alem qanî nekirine vücuda xwe wek beşek ji Sûrî, wek mukewinkî Sûrî tev mukewînatê mewcûd li Cezîrê giştikî. Çima di nerîna te de? Yani gelo yani em bêjin gelê Kurd negihiştî wê astê ku kesê derdora xwe qanî bike yan em karin bêjin dewlet jî naxwazin qanî bibin ê derdor jî naxwazin qanî bibin. Meselen buhaneyên wekî te got Kurdên Tirkî li cem wan e ez êrîş dikin buhaneyên bi vî awayî buhaneyên wela ji Serêkaniyê hetanî Mûsilê li gorî mîsaqa milî erdê Kalkên min in, meselen buhan buhaneyên vî awayî bi kar tînin, kîjan aliyê? Em em wek Kurdê Sûrî bi rastî yek a sereke a herî giring em ne li ser hevdû ne. Em bi di helwesta diştexilin. Wexta hinek ji me em dibêjin dewleta Tirk dewletek dagirker e, wexta beşekî Kurdî siyasî bê na em lê dinarin quwat tedexul e, ê dibêz nabînim îhtîlal e, ê di tenaxumê pêr bike. Bi rastî tu li dîrokê vegere û tu sewratê kurdî gişa bişopîne ne eskerî tişkên. Erê. Tim û dayim meselê siyasî. Na na dev jî xanetê berde. Meselê siyasî em ne xurtin tê em ne giştî ne. Wexta ana meselê siyasî li cem me çareser bin partiyê me li ser hevdû bin em giş bi navê rêveberiya xwe ser biştexilin em mukewînatê dijî bînin kêleka xwe çi mukewînê erebî be çi xiristiyan bin çi file bin em bîn giş Kurd yek helwest û mukewinê di hersê pê re û em herin li cîhanê tevayî bigerin em mukewînatê Şemal Şerq Sûriya ev helwest ameye Sûriya bê re. Xenet şexseke û di doye û sisêye çi dike bera bike. Bes wexta em li ser hevdû bin yanî meselê siyasî li kêleka meselê leşkerî. Meselê rêzanî wexta em xweşik bişopînin bi meselê leşkerî re em ê em ê bi ser kevin wek Kurdê Sûriyê. Bes ana di têl dinere ma çima welatê aciz bûye. Partî ewelen şî yanî mere fedî dike bêje yanî 46 partî li Sûriyê. Yani em giş 4 milyon û nîv in çilo ma yanî her şexsek wê partîk bi meselîne. Ev partiyek hûn xwe dibînin nêzîkê hevdû ê bi navekî ê gi tevî hevdû fikrekî hema teqrîben nêzîkî hev li hev Alaqel alaqel di meclisa di encumana çêkin û hûn karibin bi hevdû re tîfaq bikin û derkevin. Bi rastî ana a herî giring di raya me de diyalog a kurdî kurdî bibelişe di zerfê zbûekê deh roja ev ev diyalog here serî. Bi rastî Emrîkan xuyayê yanî metirsînek li ba me ro çêdibe no demê dawî de berê tim gi terefkî berê xwe da Emrîkana Emrîkana umûr dihedandin umûr çareser dikirin. Vê neqlê ke eno Emrîkana destê xwe ji Kurdê Sûrî şiştiye û ev jî cê metirsînê ye û cê mixabiniyê yanî ji partiya re ne ji welatiya re. Erê helbet yanî destpêkê dij partiya re. Wekî te behs kir jî yanî maşkengî di ew însiyatîfa Birêz Mazlûm Ebdî a ku banga em bêjin hîwarekê dikiş kengî de hîn hetanî anha dibe ku zêdetirî salekê jî zêdetirî salkê derbas bûyî hîne partiya xweşik li hev nekirine. Ana gelek derba çi meşruê hebe te dinare terefkî esasî barê wî meşruê raştiye. Derna heta li ser mistewa van radyo we te dinare dema esasî ji bernamec sabah re fema tebeqa tekmîleyê jê re. Quwatê Sûriyê Demokratiye ê herî derîba esasî datînen di vê mewdayê de. Û ê herî siyasetê jî û leşkerî jî bêtir ji gişa rastir dajoye. Birêz Mazlûm Ebdî barî giran e. Yanî te dinare wê wê pirsgirêkek çûk li vir derkeve, pirsgirêkek li vir derkeve, girtinek li vir derkeve ma yek him em giş berê xwe dênê çareserî ji bayî be. Bala xwe bidî terefek heye dixwaze ava bike, hîfazê li ser rêveberiya xweser bike, dixwaze mukewînatî giş bêne û tu dinare wê dengekî biçûk ji vir derkeve, wê dengek ji vir derkeve. Tersî wan nerînên ê Quwat Sûriye Demokratî ye. Em bihêvîne, em bihêvîne etrafî Kurdî giştik giştik madam rahê Emrîkan û Qesadê ye em bihêvîne ew diyalog tef'îl bive bêtir ana ji Mezlûm Ebdî tê xwestin berî deh roja bilkê min berî esîtana em di fireyekê de bûn ew dakirkiriya Tirkî mubaşer ser me tune bû yanî mumkin ana em ji vê radê derkevin Tirkî li vê cadê xe Tirkî jê re ne muhim e welatiyê sivîl bê kuştin neyê kuştin muhim e hedefê xwe bicî bîne Te dinare ana dariba esasê ak datîne quwatê me ne. Leşkerî me ne, ê Sûriya Demokratî ne. Gerek em barî wan sivik bikin. Em ne barî girantir bikin. Di vir de em nizanin siyasetê bi kar bînin ji ber wilo barê milê leşgerî giran dib yanî divê dibêjin. Ez ez tim dibêjim ez bên Partiya Sûriye em gelkî pesnê xwe din. Bes tê warê emelî tê warê emelî em ne ew partiyê xibra me yanî a sewrak Sûrî hat Me ti partiyê Sûrî tedî di zana wan de em ê wek Partiya Kurdistanê em ê bidin pêşa muaredê. Hêviyê muaredê Sûrî di me de ev bûn digo hûn partî ne ji ji şêst sala ava bûne, hûn li ser hevdû ne, hûn yek qerar in, yek helwest in di ehdasê 2004 de ev tişt hat xuyanî kirin hemberî alemê giştikî digo hûn ê bidin pêşa me. Me dî me da dawiya na me neda dawiya wan ji xweska me bida di wan jî. Dilê te tijî Ana ewa ana ewa ewa mira din me dibê wilo bikin wilo bikin dibin masê re. Nar wê şexsek rabe li vir pirsgirêkekê çêke wê şexsekî di rabe li vir. Ew pirsgirêkana bera kes nebêje Tirk mubaşer rasta ne mubaşer Tirk li Amûdê rûneniştîne. Bes nerînê Tirka dikevin guhê me ro. Nerînê Tirka wexta bi wê bi wê nazikbûnê dibêje jê werî em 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 jî bîr dibin em waîne em zanin bê çi dibe. Ev diyalog wexta nare serî Destê Tirka jî tê de heye, destê Nîzamî Sûrî jî tê de heye û destê Rûsa jî tê de heye û destê Îraniya jî. Çi dewleta dagirkerî Kurdistanê destê wê di vê diyalogê de heye. Istiftaa ku li Başûr çêbû xuyanî dikir her tişt bilî bû Rast e. Dewleta herî sereke refd kir Tirkî bû û dewleta herî sereke elema Kurdistanê li Kerkûkê refd kir û dewleta a heya ana dewleta dibêje Erbîl Tirkî ye. Erê. Tirkî. Erê rast. Mamoste bernama me gelekî xweş bû. Em ê di dawî de nizanim tê çi bêje kerem bikin. Di dawî de ez dibêjim berçav e. Bê çilo welatiyê me tên kuştin, bê çilo bafirok li me dixin. Gerek ew diyaloga Kurdî nêzîk here serî. Gerek tefeîl bibe. Gerek li Qamişlo dîsa li hevdu rûnên dibin birêz General Mezlûm Ebdî û di bin siya Amerîkana de ev diyalog here serî bi helwestekê derkeve, tef'îl bibe, em rê li ber Tirka û nîzam û Rûsa gişa bigirin. Belê. Gelekî spas ji bo hatina te birêz Ebdilkerîm Hec Qasim, tu jî berpirsê Rêxistina Amûdê ya Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd li Sûriyê El Wehdê tu bi me re bû. Gelekî spas. Spas ji we re, spas ji temaşevanê we nehêja. Belê. Guhdarê me hêja bi vî awayî mijara me bi dawî dibe lê bernama me berdewam dike li bendî me bin.